Mesela me qoniya me xutbê çiye li ser beraatê ye. Siweda Xweda Ezze ve Celle qismet kêse roja beraatê ye. Û hûn gî zanin mesele şeva çûnî şeva înê û hîro jî riya înê ye. Yanî şev berî rojê dest pê dike. Yanî aslında li gorey Îslamê jî li gorey şerîetê jî Pêxemberê me aleyhî selatû weselam qale vê şevê ku dike a niha were. Hîşev meselem dike şîvê bixwin, Pêxemberê me qale vê şevê dike. Yanî berê şev tê, dûra ro tê. Mesele berê şevê înê tê, dûra royê înê tê. Îşte hîşev şeva beraatê ye, siweda jî roja beraatê ye. Ama ku hûn bi telewîzyona va binêrin, hûn bi teqwîmê va binêrin, yanî em jî Xwedê qismet kê siweda hêvarî, dûy nimî ya siya li camiyê me li ser beraatê înşela em dikê sohbetekê bikin. Em dixwazin hûn jî werin bi nimiyê xwe ya siya em tev bikin. Piştê nimî ya siya nîv saetekê înşela li ser beraatê em sohbetekê bikin. Yanî li welatî me li Tirkiyê siweda hêvarî beraat qendîlî ye. Ama nola min gotî beraat hîşev dest pê dike. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku panzdehî Şe'banê ketê kêse, şevê panzdehî Şe'banê bi îbadetê derbas bikin, rojê panzdehî Şe'banê jî bi rojiyê derbas bikin. Yanî hîşev panzdehî meha Şe'banê ye, siweda panzdehî roja Şe'banê ye. Heger hûn kanin se siweda rojiyê bîrin, Xweda Ezze ve Celle rojiyê em dikê bîrin qebûl bike înşellah. Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî salatu ve selam di hedîseke xwe de dibêje ku di şevê beraatê de yanî rojê beraatê û şevê beraatê panzdehî mehê Şe'banê de Xweda Ezze ve Celle qasî pirçê miyê Qebîlê Kelb ku çiqasa însan hey se misilman hey wana giya af dike. Demekî li bajarê Mekkê qebîleke mezin hey qebîla Benî Kelb ew qebîla pez xwedî dike miyê xwe hene. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem jî kesret kiriye yanî gotiye ku wê rojê de di wê şevê de Xweda Ezze ve Celle Qasî pirçê va miyana yanî qasî hiriyê va miyana însana misilmana af dike. Semedê ku em af biwin jî şev em dikê bi îbadetê derbas bikin, royê em dikê bi rojiyê derbas bikin. Yanî ya muhîm aslında ya pêxemberê Xwedê xwestî gerek em mehê Recebê û mehê Şe'banê tev bi rojê derbas bikin. Ama ku em bi tev nikanin derbas bikin se, zaten jî em nikanine yanî em gî hevdu zanin tev û tune gerek riyê duşemê û riyê pêrşemê em rojiyê bîrin ku em wê jî nikanin di mehê Recebê û di mehê Şe'banê de şevê qendîlê hene, şevê mibarek hene. Yanî pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhîsselam qale va rojê mibarek kiriye, gerek wa rojê mibarek em bi rojê derbas bikin, Semedê ku Xweda Ezze ve Celle me af û mexfîret bike. Careke din Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selam di hedîseke xwe de dibêje ku şevê beraatê we berî ku ro derkevê, berî ku ro werê derkevê rojhilat, Xweda Ezze ve Celle rehmê xwe dişînê li ser rûyê erdê, bi rehmê xwe tê ser rûyê erdê, rehmê li her canlî, li her mehlûqî dike. Yanî rehmê li her kesî dike. Hêviya me jî va Ya Rabbî tu rehmê li me jî bikî înşellah. Ê Xweda Ezze ve Celle rehmê li me dikiye. Heger ku em fehm bikin, heger em qîmetê wê rehmê zaniwin, zaten Xweda Ezze ve Celle rehmê li me dikiye. Ma hîn bi çi şeklî, bi çi hawî dikê rehmê li me bike? Hefta çûnî roya înê deh riya berê me destê xwe li ber Xwedê vedikir, me digot ku Ya Rabbî va destana ne ê ku em ber te vekiniye, Bi va destana me pir guneh kirin, ama ya Rabbî em ebdê te yê aciz in, gunehkar in, em destê xwe li ber te vedikin, ya Rabbî tu qapiyê ezmana vekî, tu ji me re baranekê bibarînî. Ya Rabbî tu bi gunê me va nenêrî, tu bi xetê me va nenêrî, tu qusûr û sîtemê me va nenêrî. Ya Rabbî bi rehma xwe tu ji me re baranekê bibarînî me digot, me destê xwe li ber Xwedê vedikir. Pirrek misilmanê îmanê xwe yê zeîf digot ku baran vê saetê şûva nabarê. Heger Xweda bixwazê se zivistanê kanê bike bihar, biharê kanê bike zivistan, ava jî îşareta xwe yê em gî bi çavê xwe dibînine. Xweda Ezze ve Celle qapiyê ezmana vekir, baran şande ser rûyê erdê, em şikur dikin ji Rebbê alemê re, Xweda Ezze ve Celle rehmetekê di dilê misilmana kê jî înşellah. Yanî Rebbê alemê zaten rehmê li me dikê. Werin. em layiqe wê rehmê win ku Xweda Ezze ve Celle rehm ji me re şand, werin em li qarşî wê rehmê zaniwin şikur bikin. Ê şikur bi çito tê kirin? Ya Rabbî şikur ji te re. Bi serî zimên jî erê şeklekî şikurê ye. Ama şikur bi serî zimên tenê nêkirin. Heger misilmanek rawê pênc wexta nimiya xwe bike, misilmanek mihê xwe rojiyê bi roji derbas bike, ew misilmana dibêje ku Ya Rabbî ez ji te re şikur dikime. Ama tu lê dinêrî di heyatê xwe de ne nimê heye, di heyatê xwe de ne roji heye, ne zikat heye, yanî tiştekî Xwedê jê hez kirî di heyatê wî misilmanî de tune, got tu li ba rû dinî du deqa, Ya Rabbî şikur, Ya Rabbî şikur dibêjî, yanî di şorê de ji zimên ji xocekî çêtir e. Yanî zimanê kesî nageyîne zimanê wikî. Ama şikur bi emelê tê kirin. Elhamdulîllah me îman kir, piştî îmanê gerek em emelê xwe yê salih zêde bikin. Emelê salih jî îşte Xweda Ezze ve Celle bêli kirine, temel nimê ye, paşê rojî ye, paşê zekat e, paşê hec e. Heger te va îbadetê ferz, ferzê Îslamê gote bi cih hînan, gote hanîne şûnê, ê înşellah va jî şukr e, Xweda Ezze ve Celle şukra me giya qebûl bike. Di ayeteke din e Quranê de Xweda Ezze ve Celle Wanî dibêje, Estaizu billah, Le în şekertum le ezîdennekum, Heger win şikur bikin, ez ê nîmetî xwe li ser we zêde bikim. Heger win şikur bikin, ez ê nîmetî xwe li ser we zêde bikim. Werin em şikur bikin. Duhinî mesela em çûne gundekî, al vê derê apê min î Sadiq jî hey, em li wê derê rûniştin qale su salî, qale çel salî berê dikir. Goyîşte hinek mîvanê me di odê me de hewûn, me ciyê wan danîwûn, yanî tabîrê caîz e me ci danîne ser ciyayê. Şeş heft însan di nav wa ciya de raketine, me carê nihêrî ku li ser at erebesî hinek mîvanê me yê dihatin. Min bûyîre hindir kirin, ketine hindir, ê li ber qêpi baran dibarê ye, yanî tawan dilopa dikiye, ê dine li wê derê raketîne, ew misilmanana jî hatine li wê malê biwine mîvan. Lê nihêrî dereke ku xwediyê malê xwe lê dirêj kê tune. Xatirê xwe jê xwestin çûne gundekî din. Yanî bifikirin, su salî çel salî berê li vî gundî tasek avê vexwarinê ye şeba û tune û me vexwara. Li vî memleketî xêncey odekê oda misilmanayê dudiya tune û ku mîvanek bihewanda. Ama hîro elhamdulîllah em bi gundê Gonîkê ve dinêrin, em bi welatî xwe ve dinêrin, xaniyê li ser du qata sê qata nola qesra hatine avakirine, ama hîro mîvan li wa xaniya de nêne hewandine. Yanî nîmet zêde bû, Xweda Ezze ve Celle nîmet nola dilopê baranê li ser misilmanan de baran, ama şukra wa misilmanan ji şukrê me zêdetir bû. Heger em şukur bikin li qarşiyê van nîmetana, Înşellah hesabî me jî ê di roja qiyametê qolayî biwêye, xefîf biwêye. Yanî ku Xweda Ezze ve Celle nîmetek ji te re şand, misilman vê rind zanibe, hesabî wî nîmetî jî ê ji te pirs kiye. Ku nîmet hat, her nîmetek bi nîkmetekê, bi mînnetekê tê. Xweda Ezze ve Celle ku van nîmeta gî kire nasîbê te, Hîro feqîrek, hîro misilmanek li malê te nikanê rûnê çayeke te vexwê. Hîro tu rêwiyekî nikanî li malê xwe bihewînî se, Xweda Ezze we Celle vî hesabî êş te pirs kîye. Qiyamet hey misilman, axîret hey misilman, roja hesêb hey, werin berî hesabî me bête kirin, em li ser rûyê dinê hesabî vê nefsê xwe bikin, werin berî Xweda Ezze we Celle me kaşe ber hesêb kî, Em nefsê xwe li ser rûyê dinyê kaşe ber hesêb kin. Werin ku berî qapiyê emela li me werê girtin, li ser rûyê dinê em emelê xwe yê salih zêde bikin. Yanî dinya sê roj in, yanî dinyayê kin e, yanî dinya ne ji bav û kalê me re ma, ne ji Hezretî Adem eleyhîsselam re ma, ne jî pêxemberê me pê îman kirî, ew pêxemberê erd û ezman, Ji bo xatirê wî xelk hatî xelkkirin, ji Hezretî Muhemed eleyhî selam re ma, ji kesekî re nema, ji me re jî namînê. Em gî misilmana bi destê xwe teslîme heriyê dikine, ê madem werge, ma deyimîş dikê em dilî birayî xwe yî misilman bişkînin, ma deyimîş dikê em li dûyî birayî xwe yî misilman re şoreke xweşî wî nerê em bikin, ma deyimîş dikê em Axîretê xwe bi dinyê re biguhêrin, yanî dinyê pêş de winin, axîretê şinda bidin. Wellehî deymîş nake, ama dijminekî me yî mezin heye navê şeytan e, şeyten aleyhî lane. Dijminê me misilmanay, werin em li qarşî vî dijminî bi emelê salih li ser niga bisekinin, Xweda Ezze ve Celle emelê me yê salih zêde bike. Çito ku baran li memleketê me li ser heywaneta de, li ser zêviya de, li ser erda de, li ser keskayê de dibarê ese, Xweda Ezze ve Celle wê rehmê li ser dilê misilmana de jî bibarînê. Yanî ku rehm dibarê, hûn bi darekê ve dinêrin, darê kûlik girtiye, dare gemariye, rehm lê dikê, ew dara pak diwê. Dilî me misilmana jî gemarî bîye, ez li ser vê nefsê xwe diwêjim. Qelbê me gî paskî bîye, pas girtiye, werin em dilî xwe jî bi zikirê Rebbê alemê pak bikin. Ancaq bi zikirê dilê me werê pakirin. Xweda Ezze ve Celle înşellah zikirê di hindir malê me de, di dilê me de zêde bikê, riya me yê înê mibarek bikê, roja me yê beraatê qebûl bikê, mibarek bikê. Nola min gotî heger îmkan heyse, yanî va zemana, va dewra ji kesî ra namînê, ji me ra jî namînê, ku em mirin şûnva li qarşiya Rebbê alemê, wextê ku hesabê me giya kete mêzînê, bira di panzdehî şe'bên da jî, yanî rojiyeke roja beratê jî, bira înşela têkevê mêzînê me li hêla rastê, li hêla xêra. Xweda Ezze ve Celle rojigirtinê nasîbê me giya kê, beraata me giya roja qiyametê li erdê mehşerê di destê me yê rastê de bikê nasîbê me, înşela beraata me cenneta me wê. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullahel azîm.